Îro em ê li ser bi baweriyê rizgarî û azayî ji guneh yanî bi çi awayê ku em bi baweriyê rizgar dibin û ji guneh azad dibin em ê îro li ser wê bisekinin. Birayê min laz Metta di mizgîniya ya peymana nû de Metta serê yekê ayeta 21 ez bixwînim û dîsa em bi sohbeta xwe dewam bikin. Dibê awa xewnê da milyaketê Xudan û sivê û siv ra kifş bû û jêr gote û sivê kurê Dawid netirsî ku dergistiya xwe Meryemê hildî cem xwe. Zaroka ku wê jê bibe ew bi hukmê Ruhê Pîroz e. Ew ê kurekî bîne û gereke navê wî deynî Îsa. Çimkî ew ê cimeta xwe ji gunehên wan rizgar bike. Belê, bi baweriyê mirov bi çi awayî azad dibe ji gunehên xwe, bi çi awayî meriv pêş ve diçe? Her kes tiştekî bawer dike. Heta ku ez bibûma Mesîhî ser çend tiştan ji baweriya min hebû. Min dua jî dikir, gazî dikir lê tu bersiv nedistand. Lê tu qazinc nedistand. Lê gava min gazî Xwedê kir, Xwedê bi kitêba pîroz. Yê ku bi kitêba pîroz tê naskirin. Min gazî Mesîhê wî kir, min dest pê kir guhastinê bibînim jîna xwe da, oxirê bibînim, mesele bersivê bibihêm. Xwedê karê xwe dest pê kir jîna min da bide. Demek em mesele bona gune afûkirinê em herin ne cem Îsa Mesîh ne cem Xwedê lê herin cem tiştekî din. Mesele bona kîjanan dibêjin yanî ew jî Xwedê ne lê bi rastî ne Xwedê ne. Em çiqas jî dua bikin yek e ew nayê afûkirinê ne jî ew ê dengê me bibe. Lê li vir Divê kurê Dawid, em bijîn Yûsuf re divê, ew ji re de Dawid pêxember bû, Dawid padşa. Disa jî Îsa Mesîh ji zireta em bijîn ji malbet, wê malbetê bû. Lê Xwedê berî hingê soz dabû ku ew ê rizgarkirekê, çi bijî azakirekî bişîne dinyayê bona gunehê meriva. Bi rastî hingê Cimatê fehm nedikir Îsa bona çi hatiye û ew difikirîn Îsa wê va bibe padşa wê ji Romiyan aza bike. Ku wan didît Îsa şûr hilnade ber Romiya şer nake û fikirîn na ew ne ew Mesîh e. Lê ji meriva ça ji hebe meriv dikarin aza bin. Qe nebe bi mirinê dikarin aza bin. Lê ji gune mirinê wêdatir ji gune hukum dike. Ji bo wê yekê karekî Îsayî mezin hate gotinê. Ew ê cimata xwe ji gunehên wan aza bike, rizgar bike. Ev karekî gele mezin e. Karê şandiya 4-12 da dibêje Navekî din ji ezmên binê ezmên de li ser dinyayê nehatiye dayînê bi kîjanî meriv bikaribin rizgar bibin, gunehê xwe afû bikin. Ya du de çima hema xût eynî bi Îsa Mesîh e guneh afû bikirin? Çimkî tu kesî deynê me nedadaye. Yê guneh afû bikira ew gehekî bêsûc bûya. Mesela bavê min, kalkê min yan hema ez nikarim bona kurê xwe, neviyê xwe yan pismamekî xwe, birê xwe guneh afû bikim. Çima? Çimkî ez bi xwe gunehkar im. Yek hebe min rizgar bike. Ez çawa dikarim gunehkar, gunehkara rizgar bikim? Lê Îsa Mesîh hat, bêsûc ma, bê guneh ma, Hate hesabê ça kesekî bê leke, berxekî bê qusûr ku ew dikare çawa berxê Xwedê bibe qurban bona gune. Ewî gunehê me hilda ser xwe, cezayê gunehê me hilda ser xwe, ser xaç cezayê me kişand. Ji bo wê yekê wî ew guneh hilda ser xwe, çawa bêjim min ereba te şikênand mesele. Min ereba te şikênand ez nikarim maşê wê bidim. Maşê wî giran e, mesele erebeke biha ye. Giran e lê birayê min tê yan pismamekî min tê ji cem xwe derdixe maşê wê dide te. Demek ewî deynê min dada. Îdî tu ji min naxwazî. Ez aza bûm, rizgar bûm ji wî deynî. Maşê gune jî sa giran bû tu kesî nikaribû hilda. Nivîsar bû. Adem re Xwedê got gava tu bixwî tê bimirî. Romiya da nivîsar e maşê gune mirinê pêş de tîne. Demek yekî bê qusûr lazim bû ku dewsa me bimira ew gune afû bikira. Li da ser xwe ew deyn ber Xwedê ber qanûna Xwedê li da ser xwe. Demek em dinêrin temamiya serhatiya dinyayê de tenê yek hebûye lawê mirov Îsa Mesîh ku sûcê wî nîbûye. Tenê ewî ew dikaribû bibûya qurban. Ne ku tenê lawê mirov lê îsa ji aliyê ruhê xwe de carê din me got lawê Xwedê çima heger tenê lawê mirov bûya qîmetê wî bahê wî mesele îsa bilind nîbû ku temamiya dinya rizgar kira. Lê çimkî ew him lawê mirov bû him lawê Xwedê bû bahê wî gelek giran bû. Ji bo wekî ew wî dikaribû bona temamiya dinyayê bibe qurban. Mesele tu çûyê cîkî restorant. Belê. Te texte rast ke maşê wan hemû daye. Tu kê dixwaze bira bê bê pere rûnê nan bixwe here. Lê yek dibêje perê te naxwazim pêşkêşa te naxwazim. Rûdinê tê hingê tê bêjî xayê restorant naxwazî pêşkêşa wî merivî. De tu bixwe te xwariye de ka maşê xwarina xwe bide. Erê heqê wî, bayê wî, perê wî xwarinê bide. Heger yek divê çi karê wî min ketiye, Îsayê bersiv çavdarî dibîne ser wî. Lê divê ez Îsa qebûl dikim, ew bersiv dikeve ser Îsa. Roja dîwanê mesela min bawer kiriye ne, Îsayê bêje min deynê wî dadaye wî azad kin. Lê yê dinê ku qebûl nake, bira ew deynê xwe dade. Ew jî nikare deynê ku nedade. Çawa be yê ku bi xwîna xwe me paqij kiriye, berdêla gunehên me daye ku ji ber ku hîn kes wisa difikirin, dibêjin ku Mesîhî guneh ji wan re serbest e, her tişt dikarin bikin, çawa be ew têne efûkirin diçine cinetê, wisa bawer in. Mesele mala yekî dişewite. Belê. Tu ji diçî alîkariya wî dikî vêtisînî. Avê ser de dikî ew meriv tu car nafikire pake cîranê min dikare agir vêsîne bis ez dîsa vêxim mala xwe. Wê bike nake ne? Nake. Wisa jî yê gune kiribû ketibû ceza gune wê biçiya cezaret heta hatê. Îsa hatiye ew rizgar kiriye ew yekî hebsa hebza xwe ji gune bike ne ku bêje yek ew ê afûke lê wekî nişke wê hêrs ket goy de bes here. Tobeyî jî rastî ne wisa ye ez gune bikim yeke afûkirin heye. Tobekirin ev e. Xwedê dibêje vegerine ber bi min û ez ê gunehê wan bi xûna kurê xwe afû bikim. Demek vegera vegerin ev e. Ku tu Tesalonîkiya re dibêje temamiya der dorê we cîranê we dibêje ku hûn çawa ji gune vegeriyan ku xizmetiyê Xwedê re bikin. Serî yekê ya kada yekê serî yekê de nivîsare. Demek min pişta xwe daye gune berê xwe daye Xwedê ku xizmetiya Xwedê bikim ne ku gune ra yan şeytan ra xizmetê bikim. Yê ku dilê wî gune ve girêdaye dixwaze dîsa gune bike. Kusa ew tobe kirî nîne venegere ber xwe ber bi Xwedê gunê wî afû nabin. Heskî ew bêje min got Îsa afû bike lê Îsa bi gotinê afû nake. Çimkî got tobe kin vegerin ku gunehên we afû bin. Em tu tiştî nikarin ber guneh bikin. Belê. Hinek dibin milyaket yan melek ne. Wextekî şeytan xwe ne milaketekî xirab bû. Çimkî Xwedê ew xuliqandibû, Xwedê her tişt qenc xuliqandibû. Şeytan kitêba pîroz da, kitêb pêxembertiya Îşaya serê 14 da Yezekêl em bijîn Ezekêl da dibêje dibêje tu qenc bûyî. Milyaketekî qenc bûyî. Heta wê rojê ku dilê te de xirabî çêbû, te xirabî çêkir, kubar bûyî. Guneh giran heta milyaket ji ezmîn avîtine xwarê. Bû qulê gune, şeytan bûye qulê gune tevî ew milyaketê dinî pê re. Ji bo wê yekê gune giran e, tu kes nikare ber gune bisekine. Gunehê xwe afû ke. Lê Îsa, Îsa Mesîh nûra Xwedê sê kar kirine bona gune jîna me de. Berî pêş de gunehê me afû kiriye, ya dida Qewata ber gune sekinandinê dide me ku em bikaribin çawa Qayîn re Xwedê got, Gune ber dêrî sekiniye lê tu hukm ser bike, ew nehêle ew hukm ser te bike. Pawlos jî dibêje bira gune hukm ser we neke. Hûn Xwedê demek dîsa diwekim sê kar jîna me de kiriye li gune ve girêdayî. Gune me afû dike, Zorayê dide me ku em serdest bin hemberî gune de ya sisiya gava em her ez bin îdî hizûra gune nîne wir gune nîne. Ji nava hemû nava hemû xuliqan tenê bona meriv Adem nivîsere ku Xwedê hilma devê xwe bînaya devê xwe pifî bêvila wî kir. Lê mayîn tenê bi gotinê çêbûn. Adem hate xuliqandinê. Belê. Got Xwedê pifî bêvila Adem kir, hingê binyata Xwedê hat nava Adem. Gava gune kir binyata Xwedêtî ji wî derket, binyata gunehkar hate nava wî. Ew nikare ça baxekî xwe Îsa got kî dikare strî gelo dikare zerdela bide yan kê ji stira mesela hêjîrê dikare biçe nabe. Ew weke binyata xwe rez dide. Rast usa jî gava Adem bû gunekar, em jî pê re bûn gunekar, nava me de binyata qenc tune ku em bikaribin qencê bikin. Lê gava em baweriya xwe Xwedê tînin, nû nû ji Xwedê de dibin, Xwedê binyata Xwedêtiyê ya pîroz dike nava me, em bi wê binyata pîroz dikarin tiştê pîroz bikin, ber gune bisekinin. Ew ji Xwedê de ye. Adem gunek kir hingê. Zaf guneh nekir. Guneh kir. Em jî negudarî kir. Çawa bêje pêşîkarê xwe guhast. Wî gelekî gudariya Xwedê xwe dan bikira. Lê wî gudar bi destê hêwayê gudariya şeytan kir. Mar kir. Demek ewî serwêrê xwe guhast. Ay ev bû guneh. Û bi gotina wî ji wî fêkî xwar. Ji wî berê darê xwar. Gunek bû manî hemû dinya pê de pê de heram bû. Li vir wê dibêje heger bi gunekî hemû dinya lê pêşkêş nese dayîna Xwedê. Binêrin ji bo wê yekê min got hingê min got hinek wek ne ne Xwedê nas dikin ne Îsa Mesîh nas dikin ku dibêjin gunê min giran e wê çawa afû bike. Lê vir çi dibêje? Gunek isa giran bû temamiya dinê herimand. Lê temamiya dinê her kes hezaran gune kiriye. La binê milyona milyar zaf zaf çi nayê hesabê. Pêşkêşa Îsa isa zor e. Heger gunekî dinya xirab kir, bivî ezmên û ezmên jî xirab bike. Dema Xwedê derê ezmên ber gune dadaye. Gune sa giran e bê hesa merivan inda dike. Lê kerema Xwedê çiqas zêde ji gune bilindtir e ku ji gelek gunehan gelek merivan rizgar dike. Hema vira zoraya Xwedê mezin û qîmetê Îsayê mezin dide kevşê.